Jim bi hev re hêzin, Adar Gulan. Pirsgirêka jinan bi aqlê mêran çareser nabe. Rewşa heyî ya Tirkiyeyê her diçe girantir dibe. Qeyranên siyasî, aborî, zêdetir bandora xwe debarê civakê û bitaybetî jî li jiyana jinan dike. Sedema kanûnên dijî jinan ên ku desthilata AKP her carê dibin sernavên cuda de derdixe, mafê jinan ê jiyanê dike bin xetereyê. Desthilata AKP bi van politikayên xwe yên dijî jinan re hewl dide ku jinan ji qada cemawerî, hukûk, siyasî û hilbirînê dûr bixe. AKP jinekî li gor hişmendiya desthilata mêr hatiye pêçayî dixwaze. Ji sekna jinan a politîk ditirse, li hember xisletên aktivîst têkoşer bi hişmendiya neyartî dijbertî tev digere. Di dîroka 20 salan a boriya desthilata AKP'de, jin ji gelek mafên xwe yên hukûkî, perwerdehî, tendurustiyê bêparman. Mafê jinan ê jiyanê hat desteserkirin û çar aliyê qada cemaweriyê li ber jinan hat girtin û qada jinan teng kirin. Vê jî bi xwe re tundî û tûjiya li ser jinan anî, bu sedem ku jin her roj bi destê mêran werin kuştin, wendakirin, şewitandin û rastî destavêtinê bin. Di naveroka van kanûnên ku desthilatdarî pêpasinê xwe dide de, ji bo parastina mafê jiyanê yê jinan tu maf nayê destnîşankirin. Kanûn gişt bi gotin û zihniyeta mêran dibin paket û wisa tên derxistin. AKP dixwaze bi rêya zagonên mêran xwe di qada hukûkî de mafdar bide xuya kirin. Hukûkê ji bo xwe dike palpişt û bi kanûnên iktidarê dor li sazî û komeleyên jinan ên ku têkoşîna mafên jinan dimeşînin teng dike û êrişê ser destkeftiyên jinan dike. Dixwaze bi vê rêya siyaseta hegemoniya mêrantiyê serwer bike. Ji destkeftiyên jinan a di qada hukûkê de ku parêzbendiyê jinan dikir, desthilata AKP ji xwe re xist armanc û bi gotina zilamekî di şevekî de hat fêzkirin. Yek ji wan ji peymana Stenbolê bû ku qada parêzvaniya hukûkî ya têkoşîna jinan li pêş diket. Sazî, komele, platform û rêxistinên jinan ji bo peymana Stenbolê pêk were tê dikoşin. Lê jin di têkoşîna vegera peymana Stenbolê de nexwedî heman helwestin. Di nav sazî û rêxistinan de, di yekbûna fikra jinan de lawazî heye. Di gotin, nirxandin û daxuyaniyên jinan de jî eşkere dibe ku nakokî hene û jin di warê fikrî de hêza xwe nekirine yek. Neyekbûna hêza jinan, hêviyên ji têkoşîna azadiyê piçûk dike. Di vê xeyalên jinan ên têkoşînê ji pir rengan bê xemilandin, da ku meşa jinan a nasnameya azadiyê bê rawest bidome. Yani jin dikare bi têkoşînê çarenûsa xwe eşkere bike. Ji ber ku çarenûs destxistina mafan e. Mezinkirina hêviyên azadiyê bi hatina cem hev û hemû jinan pêk tê. Ji bo ku jin di helwesta xwe ya têkoşînê de bibin yekdeng, pêwîstî bi pêşengiya aqlê jinan heye. Xwexistina navenda pêşengiya têkoşînê bi tena serê xwe nebese. Pêşengî yekbûna rih, dil, mêjî û avakirina hêza fikra jinan dixwaze. Dibe ku ev ji bo me tevan karê herî zehmet ê meşandina têkoşîna navxweyî be. Lê pêwîst e em ji vir dest bi avêtina gava xwe bikin da ku encam serkeftin be. Pirsgirêka jinan bi aqlê mêran çareser nabe. Berova jî hîn girantir dibe. Meseleyên jinan bi fikra vîna yekbûyî ya jinan tê çareser kirin. Eger ku sazî, rêxistin, komele û platformên jinan çareseriyê pirsgirêkên jinan civakê li ba dewlet desthilatdariyê bigerin ve tu çareseriyek pêk neyî. Ji ber wê divê jin bi hêza xwe li çarenûsa xwe bigere û birînên xwe bi destên xwe derman bike. Heger na, ev ê destkeftiyên heyî yên bi ket berdêlên mezin hatina afirandin jî yek bi yek ji destên me biçin. Çareserkirina pirsgirêka jinan û civakê vê bi azweriya keda jinan pêk were. Jina azad, çalakiya mezin a jîna azad e. Qada hilberînê ya ku aîdê jinan e, di van salên dawî de bi zextên iktidara AKP ku serweriya xwe li ser beşên civaka muxalîf fers dike, bi talangeriyek mezin re rûbrû ye. Desthilatdariya AKP ji jinên hilberîner ên afîner ditirse. Ji lewra hilberîneriya ku bi keda destê jinan pêş dikeve, rastî êrişên zayendperest, nijadperest ên simsarên alîgirên desthilata AKP tê. Hatina AKP ya desthilatê bi saya desteka jinên muhafizekar çêbû. Xistina wê ya ji desthilatdariyê jî bi xezeba jinên hilberîner ên têkoşer be. Desteka jinan a ji bo AKP roj bi roj kêm dibe. Êdî ji hemû beşên civakê dengên dijber ên nexwestina AKP bilind dibe.
Çavaku bisal beriyen ha, AKP bir destek açısından bu bu deselat ve dahıstına veyajı iktidarıcı de encam kar u habaten rehistin kiri yencinden da pek bi. Jinen ku bu boneya abori denge hodedan AKP, iro dibeşin, en bebir yarın ku edi eme denge honedin rejima Erdoğan u partiya vi AKP. Jiber ku jin, cuvan u tevahi beşin civaki, jiber be adaleti u diziya rejima AKP edi bezar bunin. De hev sengiye tekoşina serdema nu de, ve jin, bir rola peşengiye ya guhartin u ve guhartinin demokratik buna civaki be pevira xorabe. Diyalektika binemaliye civaka jinan, xod ispere pekana ve guhartine. Edi demu kona xajibu mazinkirna deskefti, xabat u tekoşina civaki ya hevpar e jinin kurdu Türkiye'ye avabuye. Gotuna jin bahavra hezin, rastiya yekitiya heza jinan vedibece.